تماشاوانên hêja gerêdayî belabûna vîrusa koronal Bakurê Kurdistanê û her wiha awayên xweparêziyê Profesör Doktor Xalid Demîr pisporê biyokemî ji Wanê li gel min e. Dem baş Doktor Xalid. Doktor ji wê pirsê dest pê bikim niha li Bakurê Kurdistanê her wiha li gel Kurdên ku li rojavayê Tirkiye dijin vîrusa korona bi awayekî metirsîdar belav dibe. Egera belavbûna vîrusa korona di nav civata me de çima wisa zêdetir e? Nirxandina te çi ye Profesör Doktor Xalid Demîr? Dem baş, şev baş. Başın inşallah. Sılav hürmet gelime civakî me re. Ev vîrusa koronayê belavbûna ki nav me Kurda da milletê me hinekî baldarî nekin vê dawiyê da. Ev jî pirsgirêkekî herî mezin li holê da hatiye Kifşê. Belê ev cî milletê me civaka me hinekî nizîkî hebe, hev hes dikin. Em bêjin diçine dawata, diçine dîlana, şîn şadiya da zaf tên cem hev. Ev virüs jî belav dibe, pirsgirêk çedibe, astengî çedibe, encamê de jî li virüs belav dibe nav gelî me. Ev jî pirsgirêk e. Lê belê li Rojhilatê jî ev heta Bakur Başûr Herêmê Kurdistan jî belabiye, navbera Tirkiyeyê jî virüs cur bi cur belabiye. Lê belê genetiğe kawî jî hatiye guhartin yani ev lê belê me tiştekî ha jî gotibû berê jî dihatine gotinê digotin virüs li germê da çalakiya kêm e. Lê belê çalakiya kêm e virüs dîsa heye. Yani dîsa bela dibe çiqat tu di Amedê binerî, Hewlerê binerî, Silêmanî binerî dîsa virüs bela dibe yani. Eva pirsgirêk e yani. Eva baldarî pêwîst e me re yani. Milletê me civakê me re. Doktor dixwazim duwarê medîsîn de, duwarê tibbî de ez wê pirsê bikim niha vîrusa korona derketina wê ev bû çendîn mehe ser ve derbas bûn. Gelo duwarê tibbî de dijberiya hemberî vîrusa korona tib ezmûnek wernegir, tecrübeyek wernegirt ku beramberî vîrusa korona welatiyan zêdetir bikaribe biparêzê Doktor Xalid. Tu wê babetê de tê çi mere bibêj? Serçavê me lê belê ev navnetevî xebatekî hinekî girînî çedibe yani. Vê gavê jî Rusî binerî, li ABD Amerikayê binerî, ew ê yekemîn Ewropayê yekemîn yani ev tişta navbera Tirkiyeyê jî xebat hene. Lê belê xebat virüsê ser dermanê virüsê xebat çedibe. Vê gavê jî çedibe. Niha hinekî Rusya jî ev dîtine derman dîtine. Lê belê ev ê biceribine. Tiştekî ha pirsgirêkekî astengî ha heye. Eva virüs korona danzdemîn guhartin çedibe dena wî. Yani ev çi mutasyon çedibe. Mutasyon çi ye? Nav dena wî guhartin çedibe. Piştî wî jî tu pêwîstekî navnetevî, devletê navnetevî hevparî tiştekî ha biryar bidin ki ev gelemperî virüsa dermanê gelemperî were çêkirinê ki peşerojê da guhartin çiqa çêbe jî seb virüsê were kuştin yani. Ez Doktor Xalid yani dikarî mirov vê yekê bibêje got vîrus xwe li gora atmosferê xwe li gora werzê jî diguherîne ku bikaribe bijî her wiha dixwazim bizanibim gelo di meha payîzê, mehên payîzê de, mehên zivistanê de egera zêdetir belavbûna vîrusê heye, nirxandina te çi ye Doktor Xalid? Wele we tiştekî ser rast ku spas dikim, tiştekî sa ji heye yani ev dibêjin duyemîna belavbûna vîrusê dibe payîzê jî, nîzî zivistanê jî, hêdî jî eva biye yani hêdî jî bela biye yani duyemîn hatiye derketinê, hatiye holê. Ez mînak ça bêjin navbera Tirkiyeyê da ji vê niha vê serdemê bela biye yani virüs heta dusê mehe vê pêşiya dusê meha navbera Tirkiye jî ez Iraqê ji min lêkolîn kiriye navbera devletê gel jî ev bela dibe. Yani ev tiştekî eger tevgîrekî hêz çêneve derman jî zû were çênekirinê ev virüsê belabe daha jî belabe. Viya jî meriv bir neke eva virüs ketiye jiyana me yani em jiyan issa
به بردوام بکه یعنی سر گوری ویروس چاب جیان بردوام تکه ویروس را جیان می بردوام بکه سبا ویجی تشتکی ساجی یعنی تکوشه یعنی دویمین گوا بلا بجی هنکی نخاش کرونیک را اف تشتکی تهلوکه کی گلی گرانه پروفسور دکتر خالد دمیر دخوازم یکی بزانه بمنها هر چند ام به ویروسی را به دوره مجبور ببن گو ام بجینجین یعنی اوری کاریم خواه پاریزیه تی وی واته کو ام وکی کرد شینی و شاهی ایکو ام شینی دجی خو زور نزیکی هفدود کن دی شاهی دجی ام گلکی خو نزیکی هفدود کن دو مثلا شینی و شاهی ده ام بکاربن مسافه ایکی دینن ام بکاربن زیده تر خو بپاریزن حتی اگو اف مطرسیا ویروسا کرونا لاواستر ببه کیمتر ببه پیشنی آریته چینه دکتر خالد؟ چاومه لوازبون قصبون ویروس دست مده یعنی شینا دا دعوت دا نک حوجه یعنی ام هر نه دعوتا یعنی اف چاره سری هی یعنی مرفت کاره وان تشتا چاره سری بکاره بینه نه چه ام بجن تازیه دا به تلفن اکی تکاری تو تازیه خوب بکی یعنی اف گوهارتن چه بیه چما حیات جیانا مروت خیلی تهلوکه یعنی یک قوا چو ویروس لاشه ویدا هبه قوا چو جماعته کی او جی چو جوینه کی او بلات که سد مرف مروف وینه خوشت کهون او چد به او جیانه کی تهلوکه یعنی او بلات که یعنی نک حوجه دعات خوشی یعنی مرفت کاره دیسا لسر پیوسته کی سر ابوری الیکاری افتشته کی شرط پیوسته مرف وانت کاره تشته جدا مرفت کاره دیسا الیکاری پیشگیری بده یعنی دکتر بگوره از پرسکیدن بکن با آوایی که کرتی گرتو برسوامن بدیم نهاج باکوری کردستانی جی لباشوری کردستانی جی لروجاوایی کردستانی جی به تایبت دوام پیوندین کو به من رتین دانین دیگو من پیوندی بوان رکریه دست نشان دکن کو ویروسا کرونا چیه ام کرد بهیزن ویروسا کرونا نگاری تسیری المبکه هنجی شرم دکن کو او yani nezîkî vîrusa korona bûne nîşaneyên vîrusa korona bûware hene pêşniyarê te ji bo van dîtinan çi ne Dr. Xalid? Welê gerek em şerm nekin yani. Jiyana me dikeve tehlike yani şermbûn ve serdemê de em rakne holê yani bira derkeve şermbûn bira çê nebe nek hewcê şermbûnê yani eva jiyan em xilas dikin yani eva virüs nek milleti yani milli gava dikeve nek nabje eva kurde yani dikeve çijan millet hebe wî digre berje nexweşî wî hebe virüs wîya digre seba wî nek hewce bira rahat bin yani em herekî milletekî civakekî em mêvandarî ne em millet didine serserê xwe serçavê xwe em wana diparêzînin em dibêjin em nexweş kevin evran tiştekî satin em guhartin pêwîst e lazim e nav milletê me civaka me bira yani guhdarî xwe bigirin bir şey guhdarî gava xwe guhdarî bikin ew derdorê wan jî guhdarî dibe seba wî ev şert e pêwîst e milletê xwe re jî civaka xwe re ya civîn meriv ha pêşniyar dike dibêje ki em wan re rica dikin bira hinekî baldarî bikin. Belê gelekî spas Profesör Dr. Xalid Demîr psikolo biyokemîk û ji waneyî Bakurê Kurdistanê tûl gelin. Serserim serçavem.